Bêhna panzînê ji vê panzînê nayêt. Xwedî bira gele cara heft saeta min ser a girtî. Wellahî êdî xelk hema bi taksiya nagerin. Hema bi taksiyê suya nabin êdî. Di navbera şevek û rojekê de 300 dînar çûne ser bihayê lîtreka panzînê. Vêrê Dihokê ye. Bihayê lîtreka panzîna normal bi nizimtirîn kualitî nêzîk bûye ji 1250 dînaran. Panzîna bi kualitiyeka baştir jî lîtr bi 1700 dînara ye. Hevwelatiyek jî dibêjît sotemenî û kehreb û her tiştek heye, lê desthilatê divêt hemî tiştekî bikete bazirganî û bifiroşîte xelkî. Panzîn, Xwedê hindî tu bêjî li Kurdistanê zehf e, bes bo me bo feqîra nîne. Wekî nabêjin erebî meseleka heye dibêjin xêr ne li xêr ne. Xêra me bo xeyrî me ye. Yanî çi cara em xelkê vê Kurdistanê vê ewdiyê fayde ji xêr û xêratê xwe nabînin. Hema ev e yanî Xwedê we nîne panzîn ya hey. Xwedê kareb ya hey. Xwedê her tiştiye hey. Bes nadene me bes dabkene tîcarî ser me giran ken û şe'bê bidemirînin. Zararmendên serekî ji giranbûna bihayê panzînê şofêrên taksiyan e. Ku ji bilî lawaziya bazarî û nebûna parey bihayê panzînê jî bûye bargiranî li ser milêt wan. Ew dibêjin niha em palê dipîşîne. Yanî meqûl nîne her panzîna te wa berê ye. Çawa di lehzê de te giran kir? Nebû te hatiye. Ew sehre hewa berê we erzan te pê kerî dî boş giran kê. Pêre bela xilas bî textî wej bo duyî bo te dêt. Te bi giranî kirî bi giranî firoşe. Bes te bi erzaniya kirî. Çi sebeb? Yani panzîn kêm bû tu rabî giran key. Çi nabit? Vêt hikmet dî çonê bû biket. Ne malê çi lê ye. Em neferî tînin Dihokê ji Masîkê ji Kêvela wan dira em tîne vêrê em bi 3000 tînin. Bi 3000 bo me naserifit û letra panzînê bi 1100 da. Bije min hîvî ji hikûmetê. Em nabêjin nedine xisûsiya jî. Xisûsî jî feqîr in. Bes nisbetî taksiyê ba bi rizqê ya feqîrî ye. Em ê şûl dikin de bo te heta êvarî 20,000 in 15,000 in were vêga vê çim pazînê jî dere wan 20,000 me pazînê radiçina malê. Em palê pîşîne. El Dihokê panzîna normal di ser 1100 dînaran de ye. Bilindbûna bihayê panzînê û nizimbûna kualitiya wê nerîtekê salane ye û çi ji vanên diyarkirî jî nînin. Hikûmet jî bê hîç çavdêriyek req rawestiyaye. Amed Brîfkanî, Kenalê Asmaniyê Peyam, Dihok.